Em hê jî baş in. Ma xwedî. Gorî derfetê xwe li Farqînê em bêjin me hinek kar û xebat kir. Li Kaniya Zazo jî di nav de ku weke konakê tê zanîn. Hin kar û xebat em bêjin xizmet têne kirin. Lê kar û xebat xizmetê ku têne kirin têra gelê me dikin na kêm e em jî wî zanin. Bi rastî jî divê ku kar û xebat û xizmetên hê baştir û hê zêdetir bêne kirin. Kesên weka me em bêjin rêveberiyên ku piştî hilbijartinê hatine ser kar gelek gelek zehmetî dikişînin. Di vî warî de em jî dixwazin gelê me hêviyê xwe neşikîne. Belkî îro vî heft heşt meyî vî neh meyî de kar û xebateke baş têrker nate kirin. Lê nayê wê maneyê ku em bêjin rêveberiya nû a şaredariyê ev ê heta çar sala heta pênc sala ev ê kar û xebatê xwe di vê astê de ev ê bimeşîne. Na. Roja ku derfetê me çê bibin, derfetekî herî biçûk jî çê bibe, em ê bikin xizmeta vî gelî. Em dixwazin malbatê me, dayikê me, hevalê me hemû di vî warî de ji me bawer bin. Lê helalê hazir kar û xebata ku ji we re tê kirin gorî derfetên şaredariyê em dikarin aqasa bikin. Û gilî û gazinê we hebin, em bêjin divê ku bi awayekî hêsanî karibin bêne şaredariyê. Hem girî û gazinê xwe li me bikin hem jî daxwazê xwe bikin. Divê merov girî û gazinê xwe ji hev dûr bike lê xebatê xwe jî divê merov hev dûr bike. Ana berî ku me em dest pê bikin me bi dayika Rehebêkê sohbet kir me got kî welat welatê me ye. Divê em xwedî derkena welatê xwe bikin ser her tiştî, ser paqijbûnê de, ser avê de, ser em bêjin aboriyê de divê em alîkariya hevdû bikin û em gor wilo bi hevdû rakin. Em tenê lêviya şaredariyê bihêlin ne derfetê şaredariya ewqasî heye ku xwe bikîne hemû gunda û navçiyê em bêjin mehela zikaka. Lê ku lêxistina me xurt bi em bi hevdû re tekliyê de bin, em ba hevdû bin û em bên bi rû bi rû derd û kulê xwe ji hevdû re bêjin û çareserî jî em bên ji bi hevdû re bibînin. Wê çaxê şaredarî hem ew ê ji aliyê lêxistinê de mezin bibe hem ji alî kar û em bêjin xebatê xwe de jî ew ê hîn bêtir hişmendiyê bike. Qadrî Başkan got yanî çawa ku em hatinin em bêjin di ewkê dibe qonak mahlesî. Kaniya Zazo. Xebat li vir jî çêbûnin, mehelê me jî dî jî çêbûnin. Em ê taq bi taq van civîna berdewam bikin, lê xebat jî didomin. Wek ez bawer dikim deng hatî we jî, wek em bêjin ji aliyê nan de me got kî kirîna nan pir biha bî. Anha ser wê em bêjin firinik em vedikin. Hebikî astengê ne ji me, astengiya em bêjin ser doğalgazê tenê mayî ew jî çareser bibe zaten em ê wê çêkin. Em bêjin aliyê xebatê jinê de gelek ciya me dest bi xebatê xwe kiriye. Em bêjin danişxan merkeziya xwe jî em hêdî hêdî ava dikin. Me hala atölyesî vekiriye. Ew jî heya doğalgaz. Yani tiştê aîdê me manî astek ama tiştî bürokrasî dibêjin ya qurûm qurûmê dinivîsîne ewana hebikî asteng mayî. Ew asteng jî rabin yanî çiqasî em astengê pêşiya xwe lînin em ê xizmeta we berdewam bikin, xizmeta herî xweş hûn layiqî wî tiştî ne û we vê derfetê jî dayî.